Li Diyarbekirê derbarê rewşa tendurustkaran de saziyên sivîl ên tendurustkaran bi daxuyaniyan bang dikin ku rewşa tendurustkaran her ku diçe xetertir dibe. Herî dawî jî ji aliyê Jûra Bijîşkana Diyarbekir û Sendîqaya Ketkarên Tendurustiyê ya Şaxa Diyarbekir ve derbarê rewşê de daxuyaniyek hevpar hate dayîn. Di daxuyaniyê de hat amajekirin ku li Diyarbekir di nava hefteyekê de sê tendurustkaran ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane. Seroka Jûra Bijîşkana Şaxa Diyarbekir Bijîşk Elîf Turan balê dikêşe ku bi sarbûna hewayê re barê tendurustkaran girantir bûye û divê tendurustkarên nû werin wergirtin. Demil dest gere ew şert û mercê wanê ji alî Covidê de bê sele rastkirin. Yani mesela em bêjin hinek hevalên me yani ew dibêjin güna şîrî rokî tên rokîna 24 saata zêdetir navbetê digirin. Gere ev saetê wan ev şert û mercê Covidê bê guhertin. O xebatkarên tenduristiyê hejmara wan kêm e. Gere xebatkarên nû atama wan bên kirin. Yek mijarên ku saziyên tendurustkaran jê bigilîne jî ew e ku li jineya pandemiya ya bajêr de saziyên tendurustkaran cih nagirin. Li gorî hejmarê ku em giştîne 1400 de Hevserokê Sendîqaya Ketkarên Tendurustiyê yê Şaxa Diyarbekir Şiyar Guldiken dibêje yên ku di qadê de bin metirsiyê de kar dikin ew in lê di lijneyê de cih nagirin. Odaya bijîşkan li gorî qanûnê gerek divê lijneyê de hebe. Lê ew lijneya rakirin û gotin îl işte pandemî taqîb nizam çû li ser walligê çêkirin ji bo ku wana negirin. Mesela hewceyek ku bijîşkek di wê lijneyê de hebe ji derve bijîşkek girtine dibe ku ew jî yani li gorî xwe zana be elbet ama bu wek saziyekî lazim e em tê dabin. Ji bo çi em dixwazin em tê dabin? Ji ber ku sahê de em dixebitin. Nexweşxana em dixebitin. Li her derê em dixebitin yê ku nexweş dikeme jî emin û yê ku li hember vê nexweşiyê tekoşî jî dimeşînin dîsa emin lê dema biryara da em tinen. Saziyên sivîlên tendurustkaran yên Diyarbekir didin zanîn ku li gorî daneyên di destê wan de ji destpêka pêvajoya pandemiyê ve li Diyarbekirê ji 1400 zêdetir tendurustkar tûşî vîrusa koronayê bûne û her wiha 17 tendurustkaran jî ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.